Sûretê Beqara. Wa Muhemmed! Bêguman tu kafira ji ezabê Xweda bitirsênê jî netirsênê jî wek hev e. Ew îmanê nayînin. Xweda qelbê wan û guhê wan muhr kiriye. Li ser çavê wan jî perde heye û ji wan re ezabekî pir mezin heye. Hinek mirov hene digel ne ji mu'minan e jî dibêjin me îman bi Xweda û roja axretê aniye. Bi vê gotina xwe dixwazin Xweda û bawermendan bixapênin. Lê belê ew bi tenê xwe dixapênin û hay ji vî halê xwe jî nînin. Di qelbê wan de nexweşî heye. Xweda jî nexweşiya wan zêde kir, ji ber ku derewan dikin ji wan re ezabekî bi jan heye. Dema ji wan re tê gotin li ser erdê fesadiyê nekin, dibêjin em hew îslehker in. Miqate bin, bêguman ew in ê îfsadker, lê hay ji vê nînin. Dema ji wan re tê gotin wek wan mirovên îman anîn hûn jî îmanê bînin, dibêjin ma em ê wek wan bêaqila îmanê bînin. Dihinê xwe bidinê, bêguman ê bêaqil ew in, lê pê nizanin. Dema rasta bawermendan tên dibêjin me îman anî. Dema bi serokê xwe re bi tenê dimînin dibêjin bêguman em bi we re ne, em tenê henekê xwe bi wan dikin. Xweda henekê xwe bi wan dike û di kufra wan de wext dide wan ku tê de digevizin. Ha ew in ew kesên ji dil Îslamê ve kufr kirîne. Ev bazirganiya wan ji wan re kar neanî û nebûne ji wan kesên rêya rast dîtine.